Rastî em îro komxebatê ku me li dar xist de yek dereceyeke emîn ji bo kesê me yê astengdar ê ku li tevahî cîhanê taybet jî ku Bakur Rojhilatê Sûrî di herêma Cizîrê de gelek zehmetiyê wan heye, gelek pêdiyê wan heye hetana kesî li ser wan de nehatî karkirin de ji wan re nehatî qedimandin de di milê zaningehê de milê di tenduristî de him milê civakî de him milê ku karibin îstîfade jê bikin heta ana roja îro de hîn kes ji wan re nehatî teqdîmkirin. Yek ji wan hedefê ku komxebata me îro hatî darxistin ser ew riştnivîsa ku me hazir kirî tê xwendin, nerînê wan tê girtin. Rastî nerînê herî kesên ku astengdar bi xwe tê de ku lê hazir e, ew nerînê xwe dibêje ku tiştê ku ê pêwîstî ji bo wî, ji bo jiyana wî, berdewamkirina wî wê çawa be. Ev herî ku herî baş e ku her kesên astengdar giyayî bi wê dereceyê ku êdî ew bi xwe heqê xwe, mafê xwe ji bo destûrî, ji bo qanûnî de, ji bo milê xwe yê aborî, milê xwe yê Xwendinê di her awayî de xwe heqê xwe isbat bike. Gelo ev zagona ku îro derkeve naveroka wê çi ye? Zangona wê ji bo teyt em dibêjin zêdî di şeş madeyên esasî lê me gotin zangona wê de ji yek jî van ev miswedê ku ji bo di zangeha di dewî lîaqayê. Dewî lîaqa tê de ev dewî lîaqa bi giştî de navnetewî de ku çi qanûnên hebin mehafilên duwelî li ser wê tê terkîzkirin li ser wê me ev xal hatî nivîsandin û taybet wek qanûnê ku di milê me di rêberê xwe ser de Zanîngehê ê ku zanîngeh ê ku hene milê qanûnî de em ser wê terkîz bikin. Rastî ku em karin hîn bêtir ji bo milê wan ê qanûnî hîn em xurtir bikin, destekê bidin. Ev yek ji wan armancê me ye ku ev qanûnê ku em îro ser nîqaş bikin bê tetbîqkirin li ser erdulwaqi ev herî esasê ji me re ne tenê ku em bêjin em qanûn binivîsîn û nê pratîkê. Ev esasê wê ku em îro roj dibêjin pratîk bê tetbîqkirin nav jiyanê de.